Silavarij ve hemû giştiyara serokê CHP û desteyê wê du rojin li Amedê serlêdana saziyê sivîl û bazirganî kirin, guhidana ser gel. Di derheqê serlêdana CHP de nirîna Partiya Komûnîsta Kurdistan ev e. Serokê CHP serî de hanî ziman got ki ger neteva xwe nexin tev siyasetê. Lêbelê CHP sed sal e bi siyaseta neteve Türk ya nijadperest siyasetê pêk dîne. Yani ev gotina serokê CHP tê vê wateyê ki Kurd bi nasnama xwe siyasetê nekin. Lêbelê bira Türk bi nasnama xwe siyasetê bikin, zatî sed salin bi nasnama xwe siyaset dikin. Ew şaşiye gelê Kurd gerek bêşmendî li vê pêşniyarê binire. Di dîvê hanî ziman ki got wek rexne li ser û Komar Erdogan kir, divê pirsgirêka Kurd tune. Pirsgirêka Kurd heye an tune. Ger em guh bidin ser welatiyan, ser gel, ew nadibêjin çi. Belê guh da ser gel, ser welatiyan çi lê fehm kir yani? Pirsgirêka Kurd heye ya tune di hundirê pirsgirêka Kurd de çi heye? Gişkî divên pirsgirêka Kurd heye, lê belê hundirê de çi heye? Mînax. Serokê CHP û heyeta wî ki vegeriyan Enqerê di meclîsê de ê bêjin pirsgirêka Kurd heye û çareserkirina wî yek ger zimanê Kurd bibe zimanê perwerdeyî. Di du gek hebûna milletê Kurd di destûra bingehî de bên qebûlkirin. Sisê wî gel li Kurda re statûyek lazim e. Em ê di meclîsê wê biparêzin. Eger vana nayne ziman wek car dibên bi gotin bêjin em biranin, sed salan, hezar salan em biranin, ev çîrok e. Tişkî de hanî ziman serokê CHP got di serî de Roboskî em ê hemû bûyeran da bi rû bi rû bimînin. Gotin baş e. Lê hata Amedê, li Amedê li qada deriyê çiya 647 hevalê wî hatin edamkirin. Bi destê kîjan partî? CHP iktidar bû, serwer bû. Serokê CHP di serî de wek evê bûyera qetilkirina Şêx Seîd û hevalê wî de bi rû bi rû bimîne yan na? û em bên bi sedan bûyerê wek wirhenên êmîna îdamkirina Şêx Seîd, eger CHP tenê nebigotin bi rastî divê hêlê gavekî bav je, gelê guh bide ser, lê belê em nebawerin ki CHP qet be qet di vê derheqê vê bûyerê pêşî de ki hatin pêk hatûn wek em bên li ser biskine, bîne meclîsê yan rû bi rû bimîne, ew nemimkîn e. Xwe nake. Ji bo wê hatun û çûyîna heyeta CHP li Amedê tesîra wê li ser gelbûyê nave qenetê me ev e. Dengdarê Kurdan ê Amedê gelek bi hişmendînin. Tenê bi gotina nên xapandin. Hemû partî û rêxistinên tên diçin gotinê xwe dibêjin, gel guh dide servana, lê belê guh dide servana ama lê dinire vana çi gava davişin. Gotin tişkî dine, kêra tişkî tune, kiryar tişkî dine, tên dibêjin, lê belê tişkî nakin. Xenetê me ev e ki hilbijartina gelemperî nêzik diye, ji bo wê wek em bên partiyê server û desthilatdar û ê opsiyonê Tirkiye çûn hatina wanê bajarê Kurda serî de zêya wek em bên Amedê zêde dibiye. Armanş diyar e, bellî ye, dixwazin ki li gelê Kurd wek mil bisînin, zanin ki gelê Kurd di hilbijartina herêmî andiya navendî de mil bide kê ew nê server bin. Ji bo wê çûn hatina wan zêde bûn. Gelê Kurd wana dişopîne, siyaseta Kurd wana dişopîne, gor wêr ew ê binirxîne. Di hilbijartina siyaseta Kurd çi bike? Mesele yekem ev e, partî û rêxistinê Kurda demildest wek îttifaqa xwe netewî mayînde tenê nebûbûna hilbijartinê. Li Kurdistana Bakir ji bo mesela
netevî bu çareserkirine mesela netevî gel îtifaka xwe mehinde pêk bîne yekem ev e. Di dîvî dikane weke bên di hilbijartinê gelemterî de parlamentoyê de bi navê xwe têkeve hilbijartinê, bi îtifaka xwe têkeve hilbijartinê. Sisiyê wî di hilbijartina Serokkomarê Tirkiyeyê de pêşxaziyê xwe, xastin û talebê xwe bîne holê. Eger kîjan namzet mil bidin xastinê wek îtifaka Kurd, gelê Kurd talebê wî ev mil bidin way. Silav û rêz.